Selam û rehmeta Xwedayê Teala li ser min bî. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê cinet wisa xweş e, bîna cinetê wisa zaf e ku ji cinetê meriv derkevî 500 sal piya here, miro çiqas cinetê dûr dikevî hêj ew bîna cinetê tê meriv. Yanî bi mesafa 500 sal mo cinetê dûr bî jî, Bîna cinetê tê me. Lê çar sinif însan henin neva cinetê de bin jî xwe nakevine cinetê, nêzê cinetê jî bin bîna cinetê jî naçê li ser. Yek ji wan însanê cimrî, însanê bexîl, însanê destgirtî. Însanê ku alîkariya hevalê xwe û dostê xwe û eqrebayê xwe û însanê feqîr nake. Însanê ku zekata xwe nade. Bîna cinetê naçî vî merivî hanê. Û ê di dua jî ew însanê ku xêrekî dike û piştî wê xêra xwe mijûl dibî. Dibê bi xêra min ev merivê hanê hate vê sewiyê. Bi fitra min ev merivê hanê hate vê sewiyê. Bi qenciya min ev merivê hanê hate vê sewiyê. Bîna cinetê ev merivê hanê jî nehate. Û ê sisêya însanê ku dewamlî Reqî dixwe û îçkî dixwe û mubtelayê reqiyê ye, bîna cinetê ev merivê hanê jî nahil. Û ê çara ew merivê ku haj diya xwe û haj bavê xwe tune. Ew merivê ku eziyet û siqintî qelbê dê û bavê xwe dişkêne, Xwedayê Teala bîna cinetê naxe ser wî merivî jî, naxe pozê wî merivî jî. Ji wî qasî însanê ku bîna cinetê jî neçiyê, tê çawa bikevî cinetê?